Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan rojiya me qediya. Xwedê Teala ji me giyan qebûl bike înşallah. Îro jî îd e, îda ku ê hanê însanî rojî girtî. Be'dî ku Xwedê Teala fedl û minnet û rehmet li me kir ku ino me meha Xwedê Teala emrê Xwedê Teala anî şûnê rojiya girt. Û be'dî rojî jî kêfxweşiyek hate me ino Xwedê Teala bidî mukafatekê da me îdek ji ummetê Muhammed re aleyhîsselatu wesselam. Di hênî bi rojî bûn û hîro jî îda me ye înşeallah. Caîza me, mukafata me ye îhanê rojî girtî gelê misilmanan. Îd! Çi mena îdê gelê misilmanan? Îd ne bi cilan e. Îd ne bi xwarin û vexwarinê ye. Îd limen xafe yewmel weîd. Îd leyse limen lebisel cedîd welakin el îdu limen xafe yewmel weîd. Îd ne ku cilê nil xwe kî û xwarinê bixwî. Îda mezin ku tu xwe ji rê qiyametê re hazir kî. Îda mezin weçayê ku tu rê qiyametê ku hesab û tu nêv giyan de kêfxweş bûyî. Îda mezin ku weçayê tu çûyî huzûrê Xwedê Teala bi emelekî xweş û pak. Îda kê ye? Îda wî însanî ku ti xil û heqdî û hasudî di dil da tune yî. Îd, ne mena xwe bixwî vexwî, mena xwe xwe nêzike Xwedê Teala bikî. Emrî Xwedê Teala winî şûnê. Xwedê Teala di hedîsê Quds de dibêje, Wecebet mehebbetî lilmutehabîne fîyye welmutecalisîne fîyye welmutezawirîne fîyye. Hedîsê bi Xwedê Teala dibê, Hezkirinê min ew ji însanî sebî xwatirî min ji hev hez kirî. Hezkirinê min sebî xwatirî ku ew însanê li cem hev rûniştin sebî xwatirî min. Hezkirinê min ku ew însanê ku darin û têne cem hev sebî xwatirî min. Eyd va ye. Eno însanê ku tev silav neda tu herî silavekê lê bidî. Ê îdê te nekir tu îdê wî bikî. Va ye gelê misilmanan îd. Mexseda îdê ino kêfxweşî û heqdî û nerindî gîj dilî me derkeve gelê misilman. Îda mezin ku Xwedeyî me jî ji me razî be. Umer bin Ebdilezîz radiyallahu anhu wanî ji nimiya îdê derket û darê ye. Dinêre kurê xwe nêv zarên de rûniştî ye. Tenî xwe rûnişt li wê de kir ji wê de zarî dilîzin e. Dilê xwe de got ku eceb va kurî min dilî xwe şikestî. Got eno wê de rûniştî cilê min ji mejî re nekirîne. Zarê dinê jî gî dilîzin e ew tenî rûniştî ye. Çû ber ve kurê xwe got kurê min got baqil e dilî te şikestî ye. Got na bavê min. Got ne bi cilan e. Terbiyê Salih çi cewab dayekî? Got, Bavo kê çax dilê min î şikestî? Got, We çaxê Xwedayê min î ji min ne razî bû, we çaxê dilê min î şikestî ye. Wextê emeleke salih min ji Rebbê xwe re nekir, we çaxê dilê min î şikestî ye. We çaxê min Rebbê xwe nas nekir, we çaxê dilê min î şikestî ye. We çaxê çûme huzûrê Xwedê Teala ti emelî salih min bi xwe re nebir, we çaxê dilê min î şikestî ye bavê min. Umer bin Ebdilezîz. Çav tije hêsir û serî kurê xwe ramûsa. Terbiyê salih wellahî ne bi xwarinê û ne bi vexwarinê ye. We çay ku însanî emelê xwe gişkî bike, çi emel bê sebî xatirî rizabûnî Xwedê Teala bê. Fe Xwedê Teala îxlasê me dê emela me ji me kî qebûl bike, nimiya me û taeta me û rociya me, terawîhê me û zikrê me û sedeqa me û zeka me, Ji me gişkan qebûl bike we sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.